Heştê Adarê çêwane û hem gêring û hem cêwane û roja hemî dayîkane û ev Kurd û Tirk û her kesane û Heştê Adarê rehberex sernivîsîn sed deftere min bi xwe vî çêkir ez bere mîna feqî û dîlbere ox. Adar meha nav û dengeyx dixemilî hemû rengeyx em naxwazîn şer û cengeyx ji azadiyê re li me direngewx. Adar meha nav û dengeyx dixemilî hemû rengeyx em naxwazîn şer û cengeyx ji azadiyê re li me direngey. Bese şerê van sed salan hem bêj me we hem havalan Pîrbîm ketme ser ku palan binêr halê bê micalax. Bese bila xwe nerijîx bira lê dixe birê dikujî dinya kere tu nabêjî li min reş bûye hiş û mejîx. Dayika Kurdan dike gazîx, bêje bese tu çi dixwazîx, em çi dibêjîn tu nabî razîx, em şehîdên hûn ne gazîx. Kelha Wanê li min meydanex, qîzo xortan lê vedane, dibêjin werên ber xwe danex, îro roja dayîkaneyx. Sifra Kurdan tim erdê ye, goşt û birinc temam lê ye. Tu xwe hem de te xelqê ye, ne hewceyê muqernê ye. Tu xwe hem de te xelqê ye, ne hewceyê muqernê ye. Hema ez bi xwe ber xwe dibêjim, ber xwe çêtîm. Gavek tiştek hate bîra min exiz bi xwe ser tu got jinek biçe mitbaxê bê ez ê xwarinekî çêkim. Te diye çi jê re lazim e? Lazim e bêjim goşt bîne û av bîne û pêvaz bîne û kartol bîne û xwê bîber tiştê xwe bîne îmeke xwe çêdike. Gava min tiştek dît navaroka wî çi bi ez bi xwe çêdikim bêjim ji vî re ev lazim e ev gelê bête gotin. Berî û qasî ez bi xwe min stranê xelqê gelê negotine, çend hem min gotine daxwazî hatine min gotiye. Gelek jî min dîsa ew stranê xelqê gotî min dîsa min gurê xwe çêkiriye. Min Xelîlê Xazî gotiye, min gurê xwe çêkiriye gotiye. Ha min tê de gotiye neva ne strana min e. Ema ew qaskî min gotî min bi gurê xwe min çêkiriye gotiye. Stranê dengbêjan her dengbêj Strana xwe xweş dibêje. Ku ez jê bigirim eger meqamê wî xira bike wek wî nebêjim heq nedemê divê ez wî xira nekim. Çunku dengbêj, dengbêjî tu zanî nasnama gelê kurd e, televizyona gelê kurd e, rojnama gelê kurd e. Her tişt bî zemanekî tiştê han tune bî. Dengbêjan, şairan, dayikan ev tiştê han gotin, lorandin anîna zeman em heta mana îro kurd hebin heta îro em hatine. Dîsa jî Bi saya serê dengbêjan lê dayikan, dayikan lorandin gotin. Tu zanî çi bû? Bi xwe tirkan çi gotiye tu zanî? Gotiye me îşekî xirab kir. Me mêr kuştin, zar û zêç hiştin. Ewan dayikan ser kurê xwe, bavê xwe, birê xwe, welatê xwe lorandin gotin, ha dengbêja jin seh kir çimku jin bin deste qedexeyê nikare derkeve derve bêje. Mêran ji wan girt seh kirin. Dema stran mesela Şakir dibêje gelekî wî mesela devoka jinê ye. Devoka jinê jinekî ew stran gotiye. Lê ew jina ew stran gotî devoka wî nikare wek Şakir bêje. Ne mimkun e. Kes jî nikare bêje. Ca berî qasê gelek kilamê xelqê stranên xelqê min negotine hurmeta min ji hemî dengbêjan re jî heye. Bes tiştekî ez bêjim min ji xwe re qe nebîme dengbêj. Ez va çend sal min ji danzdeh saliya xwe ve gotiye ez 40 sala dibêjim ez 140 salan jî bêjim. Hêj nikarim bêjim xwe dengbêj. Jina Kurd nabe dengbêj derdbêj e. Ku ji min pirs ke jina Kurd derdbêj e, mêrê Kurd dengbêj e. Deng yanê dibêje. Çi ser jinê qedexe heye nikare dengbêj e. A vî gava han te dî heta ke tiştek derbas nebû min nekare bêjim. Ver bi qasî dengbêjî tiştekî xweş e. Navarokê ku tiştanê tu bizanî ser derê xî bêjî him deng mesela kederî heye, tu ser kurê xwe dibêjî heye, tu ser evîniyê dibêjî heye, tu ser şer bêjî heye, ser jiyana insanê bêjî heye. Hemî tişt hemî tişt dîrok e, hemî tişt ser tê te gotin. Hemî tişt Kurda ser gotin e ema malesef jin hinekî rê nedane jinê. Mane yanî baş va mane tu wextê rê nedane jinî. Jin mala xwe de serbest nine. Heta em mesela dawa azadiyê dikin em bêjin azadî û azadî û azadî. Hinde xwîn hate rêhtin ji her du milan jî bona azadiyê. Ê ka em ewilî mala xwe de azadiyê bidin? Bila ew zilam mala xwe de azadiyê bidene jinê xwe, xwişka xwe, dayika xwe, welat. Ew ê xwe paşî bila em ji xelqê bixwazîn. Ka hûn ya mal de dene me, em bibine yê, ji xwe em azadîn vêca. Em wan de yek nînî. Îro birayê yek li vir e yek li wir e. Dê li vir e qiz li wir e. Hin zanin. Berê heta em hemî nebine yê bax Seyîdê Cigerxwîn gotiye ev nebin yek em ê biçin yek bi yek. Berê qasê lema em îro jî mane wiha em xef dibêjîn, em deriyê xwe çêdikin dibêjîn. Çima ez nekarim derkime vî derê dengê xwe, hesta dilê xwe çi bê bixwazim bêjim ez nikarim bêjim. Ez heke ku du cihan bikarim bêjim, ez 102 cihan jî nikarim bêjim. Êdî xêra wê her du cihê jî namîne, ew jî nav de winda dibe. Navê min Muqedes. Ez xelkê gundekî Hîzanê ji re Kurdî dibêjin Kutîs, Tirkan degîş kirine. Tu we tirê dema gotin yuxarî Ayvacı Kuyî, em êdî gundê xwe nas nakin. Ax û dar û kevir gund cihê xwe de ne. Tu çi navê lê didanî bidane. Dîsa Kutîs xweş e gundê me ye. Kutîs xweş e li min meydan e. Saranê sêvkara li ber rexê di çaçvan e. Bera şertê avê ne wê de ji milê di hicra feqî û mela ne wêdatir nûr se gundê Bediuzzeman e. Ya resmê wî di mal de ne. Kes nikare vî ji me bistîne yanê. Dîsa gundê me ye. Behsa xwe ji te re bêjim ez tu bêjî gelek rojmenava min ji me pirs kirine qesteciyan gotine te feyza xwe dengbêjiya xwe ji kî hildaye. Min feyz ji tu kesê hilneda min ji dilê xwe yê kul hildaye. Min ji derdê xwe hildaye. Ez bi xwe ez bi xwe kulim dirim ez ji kula kî bêjim min kula xwe gotiye ber ku kula min çi ye. Hema dibêjin qeder. Tu zanî qeder Tiştekî qeder dide tiştekî wisa tune. Çawa tune? Tê niha mesela min guhdarî kem bêjim min qeder sî înkariya qederê kir ez înkariya qederê nakem. Xwedê Teala her tişt çêkir cuzê extiyarî da destê te. Qencî, xirabî, xweşî, nexweşî hemî tiştê tu dizanî. Îro me derê li vî derê heye tu rabî vî pencerê de biçî em heft qatiyê ne. Tu ta de biçî ez ê biçime derve. Te xwe avêt qedera qederê wisa negotiye te. Gotiye tu keyfa xwe yî tu çi dikê bike ez hesabê jî ji te re dibînim. Me welatê me de ne ez hezaran wekî me heye. Zamanekî sênan Türk televizyonî dünyayê ger ya dünyayê ba dünyayê gera ka zar qîskê biçûk dane zalamê extiyar sebebiyeta wî çi ye? Firotina malê dünyayê xatire sebeb çi ye? Geran hatin ez jî dîtim. Sênan Türk televizyonê zû venê. 8 sal pêşiya niha. Hatin got çima wiha çi biye min jî heyata xwe ji wan re got. Ji qesê re qese kir. Vêca wextê ku çûne ber kî jî jinkê pirs kirine, rûyê wan perde dane berê û dengê wan jî kirine wek dengê zaliman. Min got ne rengê min bigire ne jî dengê min bigire. Min tiştê nekiriye ez rûreş nîm rûyê xwe xef kim. Kî li min kiriye ew rûreş e. Bila ew rûyê xwe rûyê xwe bigire. Ez danzdeh salê de me zalimekî havalê bavê min serhev nevisyan û jina sisiyê. Ew min kula xwe gotiye gelek eleştirîcî ji min re hate te gotiye çima ez evî jiyam kes nego guneh e kes nego mixabin îro ez bêjim şerm e a bila ew şerm rûyê kirî kî dibe rûyê wan e qet jî şerm nine min sad cihan gotiye û ez ê bêjim jî çimku ez hê vî gavê jî dijîm hê vî gavê dijîm sagiya min heye ha qeder diye tiştekî wisa qeder qeder ew negotiye xwedê ew negotiye evdan kiriye çimku xwedê gotiye tu dest bavêjî çi ez ê arê te bike dest avêtiyê kiriye Gotiye ji te hereket ji min bereket. Negotiye ji min bereket ji te hereket. Xwedê Teala Qur'anê xwe de wiha nivîsiye. Bixwînin. Ev ê hemberî vî qasê derkevin hemî yê xwendî ne yê sofî ne sözde ama tiştekî cidî nemaye. Yê özde heme çûne vê hon yê sözde ne çend tirk dibêjin. Berî qasî min danzdeh salî stran ser xwe çêkir. Min û bûka malê. Ha vî gavê jî dengê min mal de heye şahid e heko ew deng tunebiya. Min ji bûkekî xwe re vekir û guhdarî tunebiya şahid min bigota gelekî bi war nakin. Wî zamanê çand te beste çêkiriye te çand stran çêkiriye te çand gotiye. Min wî çaxê ser xwe ku çawa ez dame mêr çawa çêbiye goreyê xwe wî zamanê min tam 23 qita çêkir. Vêca 23 qita jî tabî îro televîzyon ketine ser saetan, ketine ser deqan. Min jî qasê şeş heft qita jê vekir, çend wek tu tiştekî hazir bêjî, hema ev hazir e bila ew bike. Pir û nan dixwe pratîk xwarinekî tînin tu xwe bêje ma hindê nan û panîr û mast bîne bixwin cuda ye tu taze re bî pazekê şerjekê êmekê gîşçikî cuda. Wek tiştekî pratîk min şeş heft qita jî qetandiye ez carna wiha ji we qeseciyan re dibêjim. Heyata min jî ev e. Heyata jina Kurd ya yekî jî sedan tu berhev bike yek nabêje erê welleh ez bi dilê xwe jiya me, dilê xwe zewicî me tu nabînî nabêjî. Mesela hemil zewac jî nîne. Nevaroka emrê te heyata te tu wî heyatê mecbûrî bijî heta mirinê. Tu mecbûrî bijî. Qenc dibe, xirab dibe, zengîn dibe, feqîr dibe ne bi dilê te bi. Mesela zewac tenê nîne. Dilê te bi çi dibe bila bibe. Feqîrî qet eyba wî jî tune ye. Feqîr eyba wî tune, tune tune xwedê çi dert wî bixwe. Mesela ne xwarin ne feqîrî ye. Mesela ew hesta dilê wî însanê ye, wan her du însanan e. Ya heyata min wiha derbas bû. Were min got ez keçewek bûm Exla bê dil şikestîm Lo bê dil şikestî Ox Were min got 26 şan Exla ez dixwestîm Lo ez dixwestî Ox Xwedê ji bavê min re qebîl neke ez ne dame xortekê 14 salî ez dame kalekî hevalê xwe 24 saetan Keçê wele ez digerîm ax lew ez diwestîm ax lew ez diwestîm Were min got ez piçûk bim ax la min nezanî la min nezanî ax Ene moş mezon ev xêre 2000 û perewanî nîşan ax ax la min jî danî la min jî danî ax Wala qezeba çilekanê destê zorê wan esil demanê dema li ser hev nevisyan li ber darê mêrê kal dax ax la bi jinanî ax ax la bi jinanî ax Ne bihara min tu ji halê ax ax la xwe nezanî la xwe nezanî ax Ene menê xima birca belek axima taze danî la taze danî ax Kura kalê mîsê te xordiniya xwe derdabî çima te cahiltiya min pire şêx ax la ser xwe danî ax ax la ser xwe danî ax Ene derê mala babê ax ax la min hirmiye la min hirmiye ax Kerê pezekeke min ê warê muzelanê ku vî girtî ax ax la berxwemiye la berxwemiye ax Wey Xuda min çi bê te qedera min nivîsiye serê we vî kalê ax ax la êlvilî ax ax la êlvilî ax Ene rojka gundê me derketî ax ax la roje rone la roje rone ax Ene şewq şemalê de çawa biriyê belek bejna bêlêyend ax ma pîşya kone la pîşya kone ax Gelî heval hogiran cemaata rûniştî lo mehiya li min neke mirazê nejdêl ax ma tanya doh ne ax ax ma tanya doh ne ax. Ev min ser xwe derxistiye vica min eva 23 qita ye. Min ev wiha perçe wiha jê vekiriye ez cana ji rojnama van re dibêjim. Eva 23 qita zehf e. Min hê çêkiriye vica min cihaba bavê xwe de ku bavê min ev zikiriye qasî di jî min cihaba bavê xwe de ye vica dildarî miqamekî digotiye meqam jî değişik e. Min di miqama nefs tirana han gotiye. Ema miqamê dijî Eman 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 ema ez keçik bim Heyla bêdil şikestêm Heyla bêdil şikestêm Eman ema min gone 26an Heyla wez dixwestêm Heyla wez dixwestêm Xwedê ji bavê min re qebûl neke ez dema xortekî 14 salî Ez dama kalekî hevalê xwe keçe 24 saetan ez digirîm Heyla wez diwestêm Heyla wez diwestêm Meqamek jî ev e. Ez stranekî mesela xer digere bêje melodiyekî jê re nabînim. Ez dikarim stranekî re sê melodiya bibînim. Yaw însanek dema tiştekî ku dilê wî şewitî ser, digirî tilorîne dibêje wî gavê her tiştê te bîra wî. Hewa hemî kes jî vî nikare yanê. Yanê gelek dengbêj hene mesela dengbêjên hene ku ez nikarim bibim çereka wan jî. Ema ew jî nikarin bîna min çêkin. Ez nika bibim çer gelek dengbêj hene. Hemû dengbêj nikarin çêkin. Çêkirin jî zehf çêtir ez biwarim ji gotinê hê önemlîtir e. Çimku tiştekî ku tu çêkê cuda ye, tu biçî firûnê nanekî bînî bixwey cuda ye. Lê tu biçî zeviya xwe cuhd bikey, tu av bidey, tu bêder bikey, tu bibey aş bihêrî, bînî hevîr bikey, bipêjî jî cuda ye. Heçî ked em carekê hevalekî xwe re em derkevine sehnê em hinekî wiha gel hev ew bîn got ka kê berxe kê berane. Ewî stranekî hazir got min jî ya xwe got. Min got çû firûnê xwe re nan anî xwar min jî cuhd kir min keda xwe xwar te keda xelqê xwar. Bêca stranê min deng ew dengbêj min qet ez dengbêj nîne. Min qet ez 100 salan jî bijî dunya nabite dengbêj. Dengbêj tiştekî wisa. Dengbêj ancax bêjim kî ye Hacı Abdülkerim e, bêjim dikarim bêjim Resul e, dikarim bêjim Şakir e, dikarim bêjim Zahir e, dikarim bêjim Yusuf e, dikarim bêjim dengbêj hene Sidîq heye, dikarim bêjim yê Milê Bohtan hene. Dengbêj ew in em evê han ne dengbêjin yani ez xwe ji xwe re nikarim bêjim dengbêj. Û stranê xelqê jî ez baş nikarim bêjim çima gelekê ku ez strana Şakir bêjim gele ez hema nîva wî bêjim. Qe bîna wî em nikarim bêjim. Ema nîva wî bêjim. Gava ez nekarim bêjim. Bila Şakir bêje ez guhê xwe demê. Bila Hacı Elkerim bêje ez guhê xwe demê. Sidîq bêje, Zahir bêje, Yusuf bêje, kî dibêje bila bêje. Ez wî re bêjim. Niha dengbêjê niha ku mane yê niha dibêjin niha mane çi maye? Yusuf maye, Zahir maye, Kazim maye, çend hebekî di hene hindekan jî vica malesef xwe guhertin. Xwe guhertin çûne cihekî başqe. Mixabin xweze we nekiribîna, xweze neçûbîna, xweze ser esl amadê xwe mabîna, ser welatê xwe mabîna, xwe nefirotibîna 250 banqnot perê Tirkan. Dengbêjî wisa dengxweş hene, wisa baş jî hene. Ama çi he, tediye tu çi cihekî, dikanekî, qumaşekî bistin, tu dibêjî malê wî çi ye, qelîta wî çi ye. Mesela tu pirs dike ev ev e, ev ev e. Ama deng xweş e, dengbêj e jî ema ji qelîta xwe, deyera xwe nebîne xwey. Bi xwe li xwe nebîne xwey. Heyfa ma, heyfa wan. Ez a li ha ji wan re dibêjim ser vî ewê. Xweze hûn neçûbîne, xweze we we li xwe nekiribîya. Ez navê kes nabêjim, kî çûye kî xwe baş nas dike. Xweze we li xwe nekiribîna. Xweze her kesî mala dengbêjan hebû, vekirî bû. Serhedê de, dunyayê de, serhedê de ne, dunyayê de mala dengbêjan cara ewil yekem saya dengbêj Yusuf xelqê Îdirê başqenê mala me dengbêj ne li vir silav rêz hizmetê xwe jî re pêşkêş dikim. Ewî serhedê de ewilê wî vekir, dû wî re paşî Amedê vebî, Batmanê vebî, Bilîsê vebî, hal hû hal hû bila pirs kin. Heke ewilê Wanê nevebiye, Bila bêjin. Ewan dengbêjê ku ji mala dengbêjan mînderka xwe nehiştin. Min got kî mînderka xwe hiştiye wê bê ser û neheçî çûyî mînderka xwe her birî çûye êdî. Xwezi mabûne ser mînderka xwe neçûbûne. Heyf û mixabin. Heyf û mixabina dayera Kurdan dengê Kurdan. Jinan gelek destê zilaman de lêdan xwariye. Bila carekî jî bona xwe bixwe. Bila jin geleyê bibine yek, derkeve bijî tu hey ez jî heme. Bibine yek, derkevin yanî. Qebûl neke wî koletî, qebûl neke. Heta qebûl bike tê bikêşe. Her wextekî astengî pîşa jinê heye. Heke piştî Xwedê Teala selametî bide înşallah Xwedê qeyda hemî heval hogiran veke yê wan jî sera û rêzê me ji wan re hene ez ji wan re rêzdar im. Heta serok ne ku şêr şêr e çi jin çi mêr e rê nedane me ji xwe ew ewqas jî tune bî. Saya serê serok dîsa jî biçê hindik hindik em pêş ketîn hindik hindik em pêş ketîn. Dönema mesela Eyşeşan û Meyremxanê stran digotin, Sedê ji Eyşeşanê Meyremxanê 300 ca xweştir jî bêjin hebîn, 400 ca xweştir jî bêjî hebîn. Çi heye ne ku dengê xwe neke. Ewan ew zincîrê pîşê xwe qetandin ema çi şeklê qetandin. Hatine lêdan jî, hane rezîlkirin jî, hane her tiştî serê wan dihat. Dîsa çi heye? Derketin gotin. Eyşeşan bir de hunermend e gel muzîkê gotiye. Deng Eyşeşan dengbêjekî wextê wan ew derd û kul kêşeyê gotî deh hezarê ji Eyşeşanê dengbêjtir jî hebîn lê nekarîn dengê xwe derxin. Eyşeşanê, Meyremxanê, Nesrîn Şêrvan gelek wî welatê de yê başqe jî ewan ew zincîra pêşiya xwe qetandin derketin. Ez wan pîroz dikim Xwedê rehma xwe li wan bike. Dema ku sûr xirak kirî, dema we lê kirin heme der sûr bî. Heme der wextê Kurdistan tev bibî sûr. Ema sûra Amedê dilê Kurdan e. Yanê paytexta Kurdan e. Tiştekî netewî ye ji wê wêvetir wan e. Ew wan û Amed yekî dilê Kurdistanê ye yekî jî mejiyê Kurdistanê ye. Vêca Amed ku dema bêjin Amed ku gureyê min bêjin Amed av disekine. Geleke tu hemûne dibêjin dema ew behsa tiştekî xwe dikin esas tu jî ku bêjin Amed geleke ez jê re rêzdariyê bigirim. Geleke rêzdariyê bigirim. Vêca wextê ki gotin xira kirin, tarûmar kirin, wiha kirin hema hestek dilê min şewitî ez rûniştim gava min seh kir min dît televîzyonê de me seh kir min dît hema ez eynî gavê de rûniştim min got. Vêca ew çaxê min çi hatî bîra min gotiye me qederek çi kir lê hindik maye bîra min danê. Dîsa jî hingî stranekê xelqê zehftir jî heye belê min zehf çêkir. Çunku Sûra Amedê stranek tinê têrê nake. Geleke tu esrekî ser bibêjî hê xilas nebe. Amed erdekî wisa ne. Dîroka gelê Kurd e Amed. Ez ê ji we re bêjim. Eman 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 Hazê çima Amedê diye yarê Bekê war. Wela mala min ê bala xwe dide me xwîna Kurdan erdê sorkê war. Wela sûcê wan tune bê tune wan raya xwe berac vekê war. Bala xwe bide vê dewleta dagirker çava negirt qebûl nekê war. Wela çetê xwe şandine tango topê xwe lê rast kê war. Wela qene gue mala mizya tev dêrûke hemû xêra kêr taro markê war. Eman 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 min re benê li derdgêran ox. Heman eman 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 wezê çûma me dê daro bîne ox. Bala xew de zirtê Erdogan derketiye televîzyonê bijê Kurd birayê min in, bawer nekin dira wan dike we dixapîne ox. Gazê wan mixtarê xwe nenas ke dibe meclisê çar quruş perê xwîna wan cêba wan da tîne ox. Dibê bene serhedan Kurdan xapîne reyan pê bistîne ox. Hey mala te xirabe heke raste kurd birayê te ne ma mirov lê dide mala birayê xwe xira dike serda dihilweşîne ox eman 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 ox min re benê lê derdgêrane ox. Eman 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 Hazê çima me dê baxo tirîx Wela mala min ê çawa nisol bide feleka xayîn çevzê virîx Tinê bala xwe bidê çawa çetê Erdogan hatên lê ê wirîx. Heyla mala we xirabe dîroka hezar salan xira kirî. Heyla mala min ê temaşeke sûra di ber kê çêkirine ji kevrê birî. Eman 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 min re benê lê derdgêrane. Eman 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 ez ê çûm Amedê bax û reze. Dinê bala xwe bide şehrê qedîmî na kanîka esêl ku nagre keze. Weyla mala min ê ji êvara Xwedê de kale kale ketiyê mîna kale kala berx û peze. Wezê diçe mala xwe di demê çetê Erdogan kena navê mîna mahrê hureş wan dê geze. Gelê xwişk û birayê xwe nas rabin destê hevdu bigirin dîsa sûra Amedê ava bikin. Lezo beze ox Eman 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 ox Min re benê li derdgêrane ox Eman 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 Wezê çûm Amedê erdey germe ox. Weyla mala min ê neva sûre gerim bûye gola xwînê tijî terme ox. Weyla mala min xirab bûye ji wera xwînbirînê wan kêşe rûyê erdê girtî çerme ox. Bi hey zalim dinya tu vî nabînî eva ji te re eyb e gelek Şerme ox Eman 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 ox Min re benê li dergêrane.